ناونەتەویرە ئەکادمیسیان نویسکار ڕۆژنامەگەرا کورد و پارێزوانە مافên jinan nagihan Akarser beriya salekî di çara cotmehê 2022 de li bajarê Silêmaniyê yê girêdayî Rêveberiya Federal a Başûrê Kurdistanê îra dema ji mala xwe derket hat qetilkirin. Di nava salekî de li gel tevahî daxwazên edaleta kujerên nagihan Akarsan nehate derzandin. Ji bo pêşîgirtina qetilkirinên siyasî gavên pîwîst ên siyasî û hiqûqî nehatin girtin. Hîn rojek li ser qetilkirina nagihan Akarser re derbas nebûbû kujerên wê yê di reviya Hewlêrê hate girtin. Li gorî agahiyên ji saziyên ragihandinê hatin girtin kujerên bi navê İsmaîl Peker hemwelatiyê Tirkiyeyê. Sefîrê Dewleta Türk ê Iraqê Elî Rîza Guneyî di derbarê mijarê de daxuyaniyek da ragihandinê. Di ragihandinê de bi zimanekî diplomatîk got ku kujer ji aliyê mît ve hatiye erkirin. Lê heta niha ji bo derzandina kujer ronîkirina hêza di pişt vê qetilkirinê de tu gavên hiqûqî nehatine avêtin. Ne rayedarên Rêveberiya Herêmê Kurdistanê ne jî Iraq ji bo mehkûmkirina kujer û hêza li pişt bûyerê ji bo ronîkirina vê kuştinê bê zagon tu hewildan nedane. Nagihan Akarser pêşengiya gelek projeyên Akademiya Jinolojî kir. Jinên ji gel û beşên civakên yên cuda ji bo jiyanekî hevfar a birûmet û azad anîn gel hev. Sê pîvanên bingehîn ê dirûjmeya jin jiyan azadî di keseheta xwe sekna jiyana xwe de kir yek. Ev çil salin hêza Dewleta Türk bi awayekî bê zagon komkujiyan li dijî jinên Kurd domîne. Qetilkirina Nagihan Akarser Akarser jî helqeyek ji vê komkujiyê. Di dema desthilatata AKP Tayyip Erdogan de di nava sînor û ji derveyî sînor bi awayekî derzagonî li dijî pêşengên tevgera azadiya jinên Kurdistanê kiryarên qetilkirinê zêde bûne. Rapora taybet ya netewên yekbûyê ya tundiya li dijî jinê û zarokên keç sedem û encamên ji fikirên xwe yên di vê mijarê de dobare kir. Anî ziman ku gelek jinên sivîl bi hiceta operasyona li dijî terorê ji aliyê hêzên Dewleta Türk ve hatine kuştin. Heman demê rayedarên netewa yekbûyînê ban li Tirkiye kir ku yên van sûcan dikin bê derzandin û ji bo cezakirinekî pê xemker bi alîkariya saziyên navnetewî û mekanîzmeya lêpirsînê bê alî ava kirine. Lê yek ji van jî pêk nehat. Ji sala 2022 ve qirkirin û kuştinên jinên Kurd zêde bûye û berdewam dikin. Ev qetilkirin tê wateya binpêkirina zagonên hiqûqî û navnetewî. Heman demê balefirên bê mirov rojane li ser axa Kurdistanê ya li Iraq, Sûrî, Îranê êrîşan pêk tînin. Di navbera meha Çîle û Hizêranê ya sala 2022 de balefirên bê mirov ê girêdayî Dewleta Türk û Herêmê Rêveberiya Xweser a Bakur û Şîlatê Sûriyê 53 kes qetil kirine. Di nava van kesê hatîn qetilkirin de gelek jinên ku pêşengtiya civakê jî dikirin hene. Heman demê bi delîla derket holê û Dewleta Türk di sala 2013 û 2022 de li Frensayê Parîsê pêşengên tevgera jina Kurd qetil kiriye. Lê ev sû jî heta niha bê cezaman e. Ev mînak hebû sûcên bê hiqûq yên Dewleta Türk li dijî parêzvanên mafên jinan ên Kurd pêk tîne. Derdixe ber çavan. Em bawer dikin ku eger hesab ji van kesên ku van sûcan dikin û hêzê li pişt van kuştinên siyasî li pişt van kesan bên xwestin dê ji bo lêgerîna mafên ay mexdûrên komkujiyên din bibe gavekî girîng. Eger kuştinên siyasî bê ceza nebînin kesên van sûcan dikin û yên li pişt wan bên ronîkirin dê di pêşerojê de sûcên li dijî mirovahiyê bêne astenkirin. Ji ber vê em 312 jin li çar aliyê cîhanê ku îmzeyê me di vê nameyê de heye. Bank li netewê yekbûyînê û tevahî saziyên têkildar dikin ku demdest pêk bikevin û tev bigerin. Kesên hiqûqî hikûmî ku name û îmze bikîne de. Sekreterê Giştî yê netewên yekbûyî Birêz Antonio Cortes
سروک دسته اروپای بریس چارلز میشل، سروک وزیر عراق بریس محمد شیع السودانی، انسیاتیف عدالت جبو ناگیهان کارسر.